نشترگهên mejî bû dermankirinê ji sala 2009 heta niha lazerê kartînin. Lê niha bi pêşveçûnên teknolojîk rasterast dikarin dermanên kemoterapiyê bidin mejî. Armanca vê dermankirinê ew e ku parastina mejîr bike û mejî ji ziyanên kemoterapiyê xilas bike. Kansera ketî simît li mejiyê wê bilav bûye û ev kanser bi navê glioblastîmayê hatiye navdar. Ez bawarım sê girê hebûn û ez gelek aciz bûm ji wê hesta ku tiştên biçûk di mejiyê min da dilivîn. Ew bi kemoterapiyê hatiye dermankirin. Doktoran lûleyek pir biçûk xist nav mejiyê wê û cihê ku kanser li heyê, da ku Tîmurê bişewitînin. Li gor Profesör Eric Lauter ji Zanistiya Washingtonê terapiyê bandûrekî neçaverekirî li ser dîwarê navbera mejî û xwînê çêkiriye. مکاری بوو دەستیشان بکرا و پشتی تێراپیا لیزەرێ ئەف دیوارێ دناوبەرا مەژی و خونێدا بە درێژەیە 4 هەفتیان هەلوەشیە. تو نەبتە نێوارە مێدکوژی هەروەها تۆ دەلیڤەکێ ڤەتکی داک و دەرمان و مادەیەن دنیên کیماوی بکارن تێکەvin cihê nexweşiyê. Bu bûyera ketî simî kemoterapiyê gelek dijwar hatiye karanîn. Ew ku gelek zehmet gihê mejî. Tiştê balkêş ew e ku demarên xûnê di nava mejî da bi du riyan da hatin û çûnê dikin. Di dema peqîna wan da ji her du aliyan tişt dikarin biçin di nava mejî da û ji mejî jî derkevin. Di heman demê da tiştên ku ji mejî derdikevin, dikarin di nava bedenê da bihên û biçin û ji wana di nava sîstema berrevaniya bedenê da. Bexşandina laşê alîkariya şerê dijî kanserê dike. Ev pêvajû gelek xeternak e û mejî dike bin rîskê. Lê belê ev yek ji bo ketî simît gelek baş encam daye. Piraniya kesên bi nexweşiya glioblastîmayê bênasîn nêzê 15 mehan dijîn. Lê ketî simît ji sala 2009 heta niha dijî vê kanserê şer dike. Ev dihêle mirov kêfxweş bît, demê dibêjin tu başî ji bo vê tiştê nû. Loma min li ser vê lêkolînê kar kir û dît ku gelekî baş e. Gruba doktorên neştergehiya mejî ya Zankoya Washingtonê hêvî dikin ku raportên berfirehtir derbarê lêkolînê xwe parve bikin.